Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Eger Xwedê hez ket ev care dê behsî babetekê giring keyn. Giringiya va giringiya vî babetî ya girêdaye bi xîşkêd me ve. Ew jî eve ye ev rûke bi mixabinî ve. Diyarda bêstareyiyê gelek ya berbelav bûyî di nav mujtemeyê Busurmana da. Min divêt ez bêjimê ew kesa tu xwe bêstare dikey. Bizane tu ya guneheka mezin dikey çinkî tu ya bêemriya Rebbê xwe dikey. Çinkî tu ya bêemriya Xaliqê xwe dikey. Çinkî tu ya bêemriya Xudanê erd û esmana dikey. Ew Xwedayê ferman kirî ku tu xwe stare bikey. Ya eyyuhen nebiyyu qul li ezwacike we benatike we nîsaîl mu'minîn Ya pêxemberê Xwedê, bêje jinkêd xwe, bêje kiçêd xwe, kiçêd bisurmana û jinkêd bisurmana, yudnîne aleyhînne bicelabîbîhîn, bêje wana bila ew dersûkêd xwe ser serê xwe de bînne xarê û xwe stare bikin û xwe pêçin. Ev e fermana Rebbil Alemîn ya Ezze we Cel. Hişyar bî bêemriya Rebbil Alemîn nekey çinkî tu ya guneheka geleka mezin dikey. Herwesa eva tu dikey hizir neke. Pêşkeftin e. Bêstareyî pêşkeftin nîne, belku bêstareyî paşkeftin e û ev ew e ya Rebbil Alemîn Ezze we Cel gotî, Wela teberrecne teberrucel cahiliyetil ula, Hişyar bin wekî nezana neken, wekî cahila neken, wekî bêfama neken. Xwe bêsitare neken û xwe rîs neken. Ji malê xwe nederkevin bêsitare. Cilkekê wisa li ber te bît, yê tanik bît, yê rîs bît, yê bêsitare bît. Hişyar bî baş bizane. Tu ya guneheka geleka mezin dikeyî, tu ya bêemriya Rebbil Alemîn dikeyî Ezze we Cel. Û ji vê hemiyê jî meztir, tu ya gunehekê dikeyî ku ev guneha he gelek geleka mezin e, ew jî eve ye, her cihêlekê te dibînît, her kesekê te dibînîtin, her kesekê nazarê bi te biket, heramî bi te biket, guneha hemiya stoyê te ye. Hizir bike eger tu rojeka bi tenê derkeviye sîkekê bêstare, erê çend kes dê te bînin, heta tu zivriye mala xwe guneha va mirova hemiya roja qiyametê li stoyê te ye û pişkek û barek ji guneha wan a bo te ye. Erê tu çi dibêjî emrê xwe xerê, eger tu bê dersûk û bê stare bî, erê çend mirov dê te bînin. Guneha va mirova hemiya tu pişikdarî di guneha wana de û hindek ji guneha wana roja qiyametê dê li stoyê te bîtin. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem we'dê det ku cehennem û agir bara te ye. Pêxember aleyhi salatu we selam we'dê det ku tu naçiye biheştê, belku ne bes naçiye biheştê, bêna biheştê jî tu bêhin nakey. Demê Pêxember aleyhi salatu we selam emir diket, Sinfanî min ehlî narî lem erehuma, Du cûrên mirovayê teyn ehlê agirî ne. Ev ehlê agirî ne Pêxember aleyhi salatu we selam dibêjît wellahî min nedîtîne. Ev mirovê tenê kî ne? Cûrê êkê hinde qamçiyê di destî de wekî kuriyê di hêştira, xelkî pê ezab den û diêşînin. Cûrê duwê gotî we nîsaun kasiyatun ariyatun Mumîlatun maîlatun. Hindek jinkin ev jinkê tenê çawa ne? Ev jinkê tenê bi cilkin berê dirîsin. Çawa ya Resûlullah? Cilkekê tanikê ber leşê wê derdikevît, cilkekê li ber leşê wê hemiyê nagirît, dersûka xwe ya havêtî ya bê stare ye. Paşî Pêxemberê Xwedê eleyhî selat weselam got, Ev jinkê tenê guhdariya fermanê Rebbil Alemîn nakin ezza wecel, Yek ji wan fermana, fermana xwestarekirinê ye. Û ev jinkê tenê xeyrî xwe jî ser da diben û berê xeyrî xwe jî dene bêstareyiyê û dene gunehê û ev jinkê tenê serê xwe wekî pişta hêştira lê diken, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjît ev jinkê tenê naçine biheştê û bê na biheştê jî naçîte va jinkê tenê. Vêca ey deyka bisurman, ey kiça bisurman, ey xîşka bisurman, eve Remezan e. Remezan dergehê tewbê ye. Dergehê peşêmaniyê ye, dergehê zivrîna def Rebbil Alemîn ye Ezza we Cel. Xwe stare bike û xwe pêçe. We'dê bide Rebbil Alemîn Ezza we Cel ku ev e ew roj bît, ev e ew Remezan bît ya xilas êdî tê de ez xwe stare bikem, êdî tê de ez xwe pêçim, çunkî wellahî wellahî eger tu xwe nepêçî rojek dê êt, dê êye pêçan, dê êye pêçan bi kifneyekê spî demê te diben û qesta mexberê diken, û te da têlnet qebrî de, dê te pêçim kifnekê sade û kifnekê spî, xwe stareke berî ew roja nexweş û ew roja teng û tarî bi ser te de bête xwarê. Da berê xwe bide înê kanê jinkê di Pêxemberî eleyhî selatû weselam çawa bûyne di vî babetî de. Ji wan a Aîşa deyka bisurmana, Xwedê Teala jê razî bîtin. Demê Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam mirî û di xurfa wî ve hatiye veşartin. Paşî Ebû Bekir babê Aîşayê mirî û di xurfa wî di xurfa Aîşayê ve hatiye veşartin. Aîşa Xwedê Teala jê razî bî dibêjîtin, Demê ez çûm ez jûr ve ku her mala Aîşayê bû. Dibêjît min digot ev e êk zalamê min e, Pêxember e aleyhîsselatu wesselam. Yê duyê babê min e, Ebû Bekir e Xwedê Teala jê razî bî. Dersûka xwe dana û diçû jor ve êk bab e û êk zalam e. Belê Aîşa dibêjît wellahî piştî Umerê kurê Xettabî di mezelka min ve hatiye veşartin, Ez neçûyme jor ve îlla ez ya bi sitare bim û cilkê min li ber min li ber min bît û ez ya sitarekirî û pêçayî bim, şerm ji Umerê kurê Xetabî. Aîşayê şerm ji miryat kir, xwe li defwana bê sitare nedikir. Çav li deyk û jinkê di bisurmana biken ji wextê Pêxemberî eleyhî selatû weselam û vî dergehî dergehê Remezanê ke dergehekê peşêmaniyê û dergehekê zivrînê bo def Rebbil Alemîn Ezze wecel. Dua dikin ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel ew stareyiyê û pêçanê û dersûkê û hîcabê li ber deyk û jinkê di bisurmana şirîn biket û bi rizqê wana biketin Rebbil Alemîn Ezze we Cel rehmê bi me bibet û rojî û nivêjê di me qebîl biket. Amîn amîn. Welhemdulîllahî Rebbil Alemîn.